Turnuva hat, turnuvaya futbolê, turnuvaya ku hemû Ewropayî li bendê, belkî beşekî jî ji dinyayê li bendê. Euro 2024 hat. Îro êvarê li gor saeta Amedê saet dehan de di navbera Almanya û Skoçyayê de maçek heye. Bi vê maçê Euro 2024 dest pê dike. Euro 2024 ji îro heta çardehê Tîrmehê mehekê wê dewam bike. Çardehê Tîrmehê maça fînalê heye. Maça fînalê li Stada Olîmpiyatê ya Berlînê wê bê lîstin ku ew stada herî mezin a Almanyayê. Di wê stadê de cihê 71,000 kesî heye. Fînal wê li wir be. Lê berî fînalê maçên din têne lîstin. Îro maçên koman dest pê dikin. Şeş kom hene, A, B, C, D, E, F. Şeş kom. Statu çi ye? Bi vî awa ye. Di her komê de çar heb tîm hene. Her du tîmên ku bibin yekemîn û duyemîn ji koman derdikevin, derbasî dora şazdan dibin. Şeş kom hene me got, eger du heb derkevin dibe 12 tîm. Baş e, çar tîmê din wê çawa bin? Gerek 16 temam bibe. Çar tîmê din jî wisa wê çêbin. Di nav şeş koman de tîmên sêyemîn yên ku herê zêde puan girtibin, ew ê jî ji koman derkevin û derbasî dora şazdan bibin. Paşê maçên dora şazdan wê bêne lîstin, dûre çarîk fînal, dûre nîv fînal û herî dawî jî wekî me got maça fînalê. Îro dest pê dike. Almanya mazûvanî dike, loma maça yekemîn li gel tîma Almanyayê ye, Almanya dilîze. Em li koman binêrin, di nav koman de kîjan tîm hene? Di koma A de Almanya, Swîsre, Skoçya, Macaristan heye. Di koma B de Spanya, Îtalya, Albanya, Hırvatistan heye. Di koma C de Îngilistan, Danîmarka, Sirbistan, Slovanya heye. Di koma D de Fransa, Awusturya, Polonya, Hollanda. Di koma E de Belçîka, Ukrayna, Slovakya, Romanya. Di koma F de jî Portekîz, Çekya, Tirkiye, Gurcistan heye. Di Euro 2020 de Îngilistan û Îtalya derketibûn fînalê, Îtalyanan bi penaltiyan zora Îngilistanê bir û kupa bir mala xwe. Îsal dîsa çend favorî hene. Yek ji wan Îngilistan e, Fransa ye, Almanya ye, yê ku derkevin pêş zêdetir ev in, dîsa Îtalya ye. Helbet em nizanin kîja tîm wê bi ser bikevin, lê em li bendê ne turnuvayekî xweş, maçên xweş pêşkêşî me bikin.